خانهدانیا زند د ناوبرا سالên 1705 û 1794 de wekî dewlet li Rojhilatê Kurdistanê hukm kiriye. Xanedan ji Loristanê ji aliyê Şah Afşar ve sürgînî Rojhilatê Îranê tê kirin. Lê piştî mirina Şah Afşar dîsa vedgerin warên xwe. Dewleta Zend ji hêla Kurdên Lorî ve hatiye avakirin. Sazûmankarê dewletê Kerîmxanê Zendî ye. Lê Kerîmxan tu carî xwe wekî hukmdar pênasel nekiriye, xwe wekî wekîlê gel binav kiriye. Paytextê dewletê Şîraz e. Di Newroza 1705 de hatiye îlan kirin. Keremxanê Zendî dewleta Safevî ji holê radike û dewleta Zend a Kurdan ava dike. Di karên xwe yên derve de di encama polîtîkayên xwe yên li dijî Azad Xan û dewleta Osmaniyan de Azerbaycan û Besrayê dikebin rêveberiya xwe. Ala zendan li ser zemînê spî sê goşeyek bi xêzên kesk heye. Dondirê sê goşeyê de jî sûretê şêr û li pişt şêr jî şiklê rojê cî digire. Di demek kin de İran, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan û piraniyê welatê Kurdan digire bin hukmdariya xwe. Mîna medan dewleta Zend jî artêşek ji jinan ava kiriye. Bi dewleta Qaçaran re şerên mezin kirine û ew têk birine. Dema Osmaniyan xwestiye mîrektiya baban a Kurdan ji holê rakin, dewleta Zend alîkariya baban kiriye. Ji ber vê navbera Zendan û Osmaniyan xirab bûye. Bi artêşa Osmaniyan re jî li Besrayê şerek mezin kirine. Artêşa Osmaniyan têk biriye û gelek leşkerên Osmanî dîl girtine. Bexda û piraniya Iraqê ji Osmaniyan stendiye. Taybetiya herî mezin a Kerîmxanê Zendî ew e ku xwestiye dewletek nûjen ava bike. Ji bo vê gelek girîngî daye aborî, zanist, wêje û çandê. Gelek kanî, hemam, xan, mizgev û qesrên pê empa çêkirine û yê heyên jî nûjen kirine. Her wiha atölyeyên çêkirina şûşê û çînî dane avakirin. Di dema Zendan de Şîraz bûye navendek girîng a zanist, wêje, çand, huner û aboriyê. Gelek wêjevan û zanyar di vê demê de gihîştine. Kerîmxan di dema xwe de gelek berhem daye çêkirin. Li Şîrazê Kela Vekîl, Pazara Velîk, gelek mizgev û baxçe daye çêkirin. Her wiha qesra li Tehranê ku pişta Tehran dibe paytextê Qaçaran jî ji aliyê Kerîmxan ve hatiye çêkirin. Hukmdarên dewleta Zendan wiha ne: Keremxanê Zendî, Mehmed Elî Xanê Zendî, Ebûlfeth Xanî Zendî, Zekîxanê Zendî, Sadixanê Zendî, Elî Murad Xanê Zendî, Caferxanê Zendî, Seyyid Murad Xanê Zendî û Lütfî Elî Xanê Zendî ne. Kerîmxan di sala 1779 de jiyana xwe ji dest de. Piştî mirina wî li welatê wan tevlîevî û valayek mezin çêdibe. Ev dibe sedem ku li ser welatê wan êrîş pêş bikevin. Piştî mirina Kerîmxan kurê wî Ebû Elfetî tê ser text. Ebû Elfetî di rêvebirnê de pir qes dibîne û ji aliyê apê xwe Zekî Xan ve tê arestekirin. Hukmdarên din ên mîna Elî Murad û Caferxan jî wekî Kerîmxan nikaribûne welat bi rêve bibin. Dijminê herî mezin ê xanedana Zend qaçar bûn. Serokê Qaçaran Mehmed Xan ji bo ku qiraltiya Zend hilweşîne di nav hewdanên pir mezin de bûye. Di sala 1779 de Elî Xanê Xarziyê Kerîmxan xwe wekî qiralê nû îlan dike. Elî Xan heta sala 1794 li ser rêveberiyê dimîne. Beşek pir mezin a hukmdariya wî bi şerê Qaçaran re derbas dibe. Di encama şerekî bi Qaçaran re dîl dikeve dest û kela Bamê tê kuştin. Dewleta Zend di sala 1794 de ji hêla împaratoriya Qaçaran ve ji holê hatiye rakirin. Dewleta Zendî dewleta herî mezin a dawiyê ya ku Kurdan ava kiriye ye.